پشتی کو سالک ji ser operasyona hember Rojavayê Kurdistanê derbas bû Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan balê dikeşe ser operasyoneke nû. Serokkomara mije dike ku eger sozên ku bo wan hatine dayîn neyên civcîkirin ew ê operasyoneke nû li dar bixin. Suriye sınırımız boyunca kontrolümüz altında bulunmayan yerlerdeki Qesta Erdogan ew e ku dibêje YPG girêdayî PKK û divê hêzên wê ji Rojava derbikevin. Şîrovekarên Bakurê Kurdistanê jî dibêjin li gel qeyrana aborî û pandemiyê Tirkiye tiştek wisa bike dê nekar bejbin derbikeve. Operasyon düzenleyeceğim demesi. Şîrovekar Nevzat Bingöl di wê baweriyê de ku piştî hilbijarta Amerîkayê dê li Rojava û Idlibê şar gor bibe û desthilata Tirkiyeyê dixwaze beriya vê yekê operasyonekê li dar bixe da ku bo siyaseta navxweyî ji xwe re bikarbîne. Sorunları unutturmanın Ji ber ku deshilat di hundir de ketiya tengasiyê dixwaze pêla netewperestiyê bilind bike û ji bo ku pirsgirêkan bide ji bîrkirin dibe ku operasyonê li dar bixe. Her wa Rusya dixwaze Tirkiye jî divê derbixe û Fransa û Amerîka jî li dijî hebûna Tirkiye ya li Rojavayê. Piştî hilbijartinên Amerîkayê dê li van deveran şer gur bibe. Tirkiye jî vê yekê dizane û dixwaze demil dest operasyonek bike. Operasyon ne ihtimaleke dûr e. Demeke li Rojavayê Kurdistanê bo pêkanîna yekîtiyê navbera aliyên Kurdî de hevdîtin pêktin û pêşketin jî hatine bidestxistin. Lêkolîna ramaje dikin ku Tirkiye van hevdîtinan ji nêz ve dişopîne û balê dikêşin ku eger ew hevdîtin bi awayeke serkeftî encam bidin, dê Tirkiye wek sala derbasbûyî nekar be bihêsanî êrişê bibe ser Rojavayê Kurdistanê. Türkiye demek edilece Cîgirê serokê navenda lêkolînên civakî ya Dicle'yê Dîtamê Sedat Yurttaş dibêje li hevhatina aliyên Kurdî xweparastina hember operasyonan dê xurttir bike. hevpeymana ku باور دکم دستپێکێ دا لە دهۆکێ هات چێکردن ev hevpeymana çika bi cih were ve ew kas karibin xwe biparêzin. Li hev hatin tawîzdayîne yani ji bo her aliyê tawîzdayîne divê tawîza bidin hevdin û li hev werin çika zû li hev werin û yekîtiya xwe îlan bikin û ew xalê ku mane wana jî di navîna xwe de çareser bikin ew kas wê amadetiya xwe ya parastinê karibin bikin. Ji ber vê yekê jî براستی هیویا کردان شیوه هیویا گلی کرد شیوه ادی بس کردا پر زرار داخوه جبرا شوندا ادی دوی زرار ندم خو Herî dawî di nehê cotmeha 2019 de Tirkiyeyê hember Rojavayê Kurdistanê operasyonek li darxistî bû û ji ber bertekên navneteweyî operasyon dabû seknandin. Li aliyekê Tirkiye sedema operasyonê wek hebûna PKK li Rojava nîşan dide. Li aliyekê jî beşek ji şîrovekaran jî dibêjin mebesta Tirkiyeyê ne PKK'ya û Tirkiye dixwaze rê li ber xwedî statûbûna Kurdan bigire. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.